Gihêne çêrokeka zor a xemgîn. Çêrokeke ku dilê mirovî butijîye. Çêrokeke bi rastî jî yanî ez tê berê xwe demê û min nivîsî û min el ser çûm berê xwe denê. Hêlîn Elwan Sawa berê xwe denê. Ev ye Hêlîn. Ev ye Hêlîn Elwan Sawa Başî. Xwîşka Hêlîn. Xwîşka Hêlîna 18 salî. Xwîşka Hêlîna 18 salî. Berê xwe bidenê, berê xwe bidenê. Ev ê tosa bo jiyanê ne yan bo kuştinê ne. Ew çi dest bûn ev e kuştî. Ew çi mirov bûn ev e kuştî. Çêrokeka zor a xemgîn e. Çêrokeka zor a dilgiran e. Xwîşka me ya Mesîhî. Hêlîn Elwan Sawa Başî ji kuça malbateka Kurd perwer û şoreşgêr bûn. İnsanek bûn babê wê, malbata wê şoreşgêr bûn, Kurd bûn, çiyayî bûn heta Enfal çêbî. Enfalê direvin, Enfalê direvin berev Tirkiye diçin û diçine Kampa Mûşê li wêrê Akincî dibin wek hemî ew ê hingî Enfalê revîn û Mesûd Barzanî direw li wakîlî gotiye dê hên bi hezara pêşmerga şerî kin û dîfa'ê ji hew kin ew bû dîfa ji kesê nekir pêşmergê Mesûd Barzanî berî xelkê revîn û xelk nîvek ma di lepê hikûmetê de û nîvek jî revî çû Tirkî û bûne penaber di wa kampa de. Malbata xêşka me Hêlînê êk ji wan malbata bû. Dema revîn çûyn û çûyne kampa Mûşê. Li kampa Mûşê bûn li qati'ê xaniyên sor li wêrê dijiyan. Not û êkê gel malbata xwe dizivirine ve piştî serhildanê û li komelgeha Kanê Akincî dibin. Komelgeha Kanê Akincî dibin. Malbatek bû ya feqîr hal bû, tiştek nebû, yê ji kempê hatîn, mesîhî bûn, kesê alîkariya wan nekiriye. Zarokên biçîk bûn, ez bawer dikim mezina wan ev e bû û xwişkeka dî ji vê biçîktir bû, birayekê mezin hebû. Ew jinê çû mektebê diya bixwînî berê xwe denê, berê xwe denê hevalê têja, berê xwe dene vê xîşkê. Berê xwe dene nika çêroka wê biha bêjim ka çawa hatiye şehîd kirin, çawa hatiye ixtisab kirin, çawa teedda seksî li hatiye kirinê. Şilayê ew Mesûdê kurê Mela Mistefayî. Ew ê hindek bên zeîmê ruhî ye. Ev ye zeîm, ev ye zeamet, ev ye hukimranî Mesûd Barzanî. Helbet ev jî dayika wê babê wê çine def def ew ê nêrweyî ew ê ew ê ew nêrweyê dersûk sor ne hemî nêrweyî silav bû hemî nêrweyê bes ew ê sor ew ê dersûkê tu tendeyê sor dersûkê tozwakî ne serê xwe çine def şikrî nêrweyî ku harîkarî av bikin şûlekî bû bînin tiştekî bû nêj kempê hatîne me tiştek nîne bixwin tiştek nîne çi nav malê nîne Muhim şikrî nêrweyî dibêjte temam ew kurekî wez bar te bikene pêşmerge def xwe bêjte jî bila ev kiçe min hevalekeyê dostekeyê navê wî Izzedîn Berwarî endamê serkirdatiya partiye bila biçite mala wa da wek xwedam yan harîkarî şûl ket. Ev e Izzedîn. Bere xwe denê, bere xwe dene hefkayî, bere xwe dene serê wî. Izzedîn Berwarî. Izzedîn Berwarî bila li wêrê şûl ket wek xwedam dê maaşkek bi wa jê hêt. Teb'an şoreşgerê me dibine xilam û xwedam. Pêşmergê me dibine heres, deykê şehîda, xwişkê şehîda dibine xilam û xwedam. Hêlînê û babê wê li çiyayî bûn, pêşmerge bûn, kempa Mûşê bûn, hatine ve bûne xilamê mesûla. Bûne xwedamê mesûla. Binê herine def def Izzedîn Berwarî dê bêj bê bila bikete xweda bi nav mala xwe de. Teb'an axtet bîte xwedam di mala wî de piştî salonî bê heta du sala. Piştî sal û nîvê heta du sala ev jine te'deya seksî lê tête kirinê, dûgiyan bît. Wextê dûgiyan bît dibêjin dîvzaniyar digeçine destê min dibene Sûriyê ewî biçikî ji ber diben û dizivirîn neve careka dî û tirsîn û tehdîda lê dikin û hereşa lê kuştinê lê dikin bêjine tu bavê dewletekê nehe. Piştî serdemekê dî dubare dûgiyan bîte ve li wêrê biryara terorkirina wê diden û kuştina wê diden. Û diben dibene pişta seddê û li wêrê dikujin û tavêne wêrê. Hêlînê li wêrê teror dikin. Çêroka vê heta berî heyamekî min wisa hizir dikir ku Îzzedîn Berwarî tenê beşdar e di vê şûlê de. Ez piştî min dîv çûn kirîn û ez dîv ra çûyim bû min diyar bû ku kesê dî jê beşdar in vê cerîmê de. Kesê di jî yê teyn beşdar vê cerîmê de. Li vê re wextê ev tête kuştin û termê wê dibînin partî çend du birayê wê digirin. Navê Mecîd û Şabî. Mecîd û Şabî birayê wê digirin û diben tezîb den, îşkence den û dibêjinê hewa xişka xwe ya kuştî. Hêve bîne, hêve be, em dê wûçî kujîn, seraçe em dê kujîn. Eva sal û nîve, du sal e mala wî zalimî da. Elmuhîm hewl diden dibêjinê îtirafê bikin ku hewa ya kuştî. Ew dibêjin em îtirafê nakin, me nekuştiye. Li vê re dayika wê ew, mirovê wê ew çine dev Mistefa Nêrweyî, Mistefa Nêrweyî û şûl mezin bît. Şûl mezin bît nav Nêrweyiya da û xelkê Nêrweyî û pê tax bin û xelkê menteqê pê tax bin û digehînne Mesûd Barzanî. Çêroka vê digehînne Mesûd Barzanî. Mesûd Barzanî biryarê dide ku lijneka tehqîqê pêk bînît û biçît tehqîqê biket ka eve çawa hatiye kuştin, ka çend destê Îzzedîn Berwarî tê de ye û boçî kuştiye û sebeb çi ye. Helbet ew lijna tehqîqê hatiye çêkirinê bi serokatiya Mihsin Dizeyî bû û bi endametiya Ebdulmuheymin Barzanî û Remzî Şeban. Û Remzî Şeban. Ev sê kese dibine lijna tehqîqî û çin gel dayika wê taxvin, gel birayet wê taxvin, çin gel polîsî taxvin, gel muhafizî taxvin û çin gel Ebdil çin gel Îzzedîn Berwarî taxvin. Gazî dikene Îzzedîn Berwarî û tehqîqê pê dikin. Ez Berwarî vêre tiştekî dibêjit. Bêjitin ev kiçe rast e xedan bû di mala min de. Bes ez nêzîk nebîme. Yê nêzîk bûyî û yê biryara kuştinê wê dayî ne ez im. Bêjinê kê ye? Bêjîtin Nêçîrvan Barzanî ye. Bêjîte van her sê ket lijnê. Bêjîtê Nêçîrvan Barzanî ye. Nêçîrvan Barzanî yê çû hedef û ya bi hal ketî û biryara kuştina wê jî dayî. Dêre sehbet mezin bît geyte binê. Lijne dibêne ev gotina te lef me gotî nabê tu çi erda bêjî û vê sehbetê digehîne Mesûd Barzanî. Taban berê bigehîne Mesûd Barzanî hêşta lijne da çê bît û qerebala bû xebse bû. Carekê Mesûd Barzanî hindek mirova kom ket mirovê wan vê axtinê dibêjitê. Bêjitê her demê me tawanbar girtin û me siza neden wî demê bizanin ez jî wekî wan tawanbara me. Bêjitê her demê me tawanbar zanîn kî ne û me siza nedan bizanin ez jî wekî wan tawanbara me. Mesûd Barzanî te zanî kî ye? Kurê birayê te Nêçîrvan Barzanî ye û te çi lê nekir? Kewate tu jî wekî wan î. Kewate tu jî wekî wan î. Tu jî wekî wan î. Wextê zanin Nêçîrê destê di vê şûlê de hey Nêçîrvan tête ser xetê Mesûd tête ser xetî divêt sehbet bêdeng bît û kes vê sehbetê nezanît. Li vêre Ezzedîn bêjtin hetka min çû. Hetka min çû ser vê meselê. Alema behsê min diket. Alema û dikete. Bêjinê sehbetê me wisa pêlin, bêdeng pêlin. Navê te yê çûy bila biçît, em dê bi te re îtîbarekî keyn. Em dê bi te tûl vekeyn. Ew bû Izzeddîn Berwarî kiref mekteb siyasî û Nêçîrî jî kire berpirsyarê projeyê xwe û heta vê lehzê jî berpirsê îstîsmarê partiye û mesûliyeteka meztir dayê kire serperiştiyarê sê liqa, liqa Silêmaniyê, Germiyan, Kerkûk. Tevahî bûte û sohbet bêdeng ke û dê her mînî ser navê te sohbete û dê mewzûê em bêdeng keyn. Teb'an gor zanyarêt min ne bes nêçîr çû dev. Çunku nêçîr car cara date dihûkê. Izzedîn jî çû devê kçê. Izzedîn jî tehdaya lê dikir. Û ev kiçe bi rezamendiya xwe ev şûle nekiriye. Ev tiştê dikirîn. Hejariya wê ya îstîqlal kirî, ya tirsandî, hereşê dikuştinê li birayê wê dê te kujî, dê dayika te kujîn tu bavî. Tirseka mezin a xiste dilê wê kiçeka 18 salî ya biçîk, wextê çeverê 17 sal bû, 16 sal bû, 17 sal bû, ya tirsandî. Li vê re wek hemî bername dî ez dibêjim li ser wa kiça û wa jina wê hatine kuştinê, xwişkêt me ne, dayikêt me ne, şerefa me ne. Ev ne şeref. Şeref û namîs eger hebît ya li dev xwişka hêlîn heyî. Û eger bê şerefî û bê namîsî hebîtin ya li dev Izzedîn Berwarî û Nêçîrvan Barzanî heyî. Ew hewa kirî, ew bê şerefiya hewa kirî, ew bê namîsiya hewa kirî, beramber vê xwîşkê tarîx hewa efû naket, milet hewa efû naket, dê rojek hê diçine dadgahê. Ezzedîn Berwarî, dê rojek hê diçe dadgahê. Tu bimirî jî dê hestiyê te îne derve beyne dadgahê. Ew cerîme ew tawana hewa kirî beramber vê kiçê. Bi rastî zora giran bû. Zora giran bû. Vê ez gazî dikeme endam perlemanê Mesîhî ew ê perlemanê kartonî de ka hîn kî re ne? Ka hîn kî ve ne? Hewa ev tawane dît, hewa ev cerîme dît, ka pêk vejiyan, ka birayînya hemî ayîna bisilman û Mesîhî û Êzidiya. Hewa çem serê Êzidiya înaye, hewa çem serê Mesîhiya înaye. Ka pêk vejiyan? Ka pêk vejiyan heta vê lehze jî hînê gundê te dagîr dikin. Hînê teedayê şerefa wa dikin, hînê teedayê namîsa wa dikin. Hey zalimîn, eva ne exlaqê me Kurda ye. Eva miletê Kurdê ji vê şûlê berî ye. Eva hufneke taximekê yê bêrewişt, yê ceban, yê talançî ye. Teedayê şeref û namîsa Birayê me yê Mesîhî û yê Êzidî diket. Eva nimûneka Mesîhî min biha got. Berê xwe bidenê. 16 salî, 17 salî. Çi tehdaya lê kirî, çi zulma lê kirî, çi bêwijdaniya kirî beramberî wê. Berê xwe bidenê, berê xwe bidenê. Ka qeşe, ka metran, ka rêxrawêt jina. Îlkî vene rêxrawêt jina. Îlkî vene ehzabîn miarize. Kanê endam perleman, kanê mafê mirova. Ka rêxrawêt mafê mirova. Bo çi bêdeng in? Ka mehkeme, ka hakim, ka dawakarê giştî. Nebêjin me nedizanî. Nebêjin me ev tawane nedizanî, me nedizanî partî ew diket. Ev em bi hawe gotin, ev em bi hawe belge gotin. Em bi hawe belge gotin. Kanê ka wijdana hewa, ka wijdan, ka wijdan. Eqlê xwe bîne serê xwe. Eqlê xwe bîne serê xwe ev zulme êdî berdewam nabît. Ev zulme êdî berdewam nabît û nayê qebîl kirdê. Sê beşê birayê Mesîhî Kurdistan ber dawrevîn çûn. Çi ferqa Îzzedînî û Nêçîrî û DAIŞ heye? Ka bes bêjne min. DAIŞa cihûd kirihe. DAIŞa cihûd kirihe. Îzzedîn Berwarî. DAIŞa jî ev şûlet kirin. Ey bê rewişt. Ey xofirûş, ey xaîn, ey mucrim, ey tawanbar. Çi zulm e ava, çi zulm e. Dehan çerokê diyet wisa teydin. Bi dehan çerokê diyet wisa teydin. Helbet ev hadîse sala 96ê bû. Her çend me got bû em dê qurbaniyet 92ê bijîn. Bes çerokê xişkêt me ev ê tatîne şehîd kirin. Wextê zanyarî li me dikevin em di bernama de dibêjin. Dehan çerokê diyet wisa teydin. Ka rêxrawê mafê mirova, ka nêt jina, ka mehkeme, ka reîsê mehkema Dihukê. Ka parlamentarêt mesîhîya, ka qeşe, ka metran, hîl kî mene? Ka mafê vê kiçê? Mafê malbata wê. Hîn bo çî bêdeng in? Birayet wê her du gotibûn 20 roja tezîb dan. Û di îla dê bêje me a kuştî. Û îla dê bêje me a kuştî. Bijme Ezedîn Berwarî, bijme Mesûd Barzanî, bijme Nêçîrvan Barzanî. Hêlîn Sumbula, Sumbula şerefê ye. Sumbula şoreşgeriyê ye. Malbateka şoreşger da ya mezin bî. Û hîn jî xaîn in û xwefiroş in. Hîn jî talançî ne. Hîn jî mucrim in. Mucrim in, mucrim. Rastî çêrokeka geleka dilgiran e. Mesûd Barzanî tu qebîlkeyek wel kiça te biket. Nêçîrvan Barzanî tu qebîlkeyek wel kiça te biket. Ezzedîn Berwarî. Boçî? Boçî dê bi çavekê rizim wisa berê xwe dene xelkê. Şerefa xelkê. Em nizanin dê çi bêjin hewa, hîn çi mirov in. Dê çawa wesfa hewa keyn, bi çi gotin, bi çi axaftin. Xabin. Birayê hêja hêşta beye tey dê eve saetek borî. Saetek borî nêzîkî heft çêroka, heft çêrokên xemgîn, heft halet ne çêrok in, heft haletên xemgîn û yê dilgiran me gotin ew ên destê xedirê gehiştiya wan, ew ên Partî Demokratî Kurdistan û Lijna Emniya Dihukê biryar day ser kuştina wan. Mixabin, hezar caran mixabin. Ez ê li vir e nûke.